Daxwaziya Xweda çi ye? Ew e ku deriya me re, deriya karê me re, deriya axaftinê me re em Bavê xwe yê ezmana pîroz bikin û hemû mirovê derdora me ew jî dema karê me bibînin, dema axaftina me bibînin rûmetê bidin Bavê me ezmana ê ku li me bihuritiye, ê ku lêborîn da me, ê ku gunehê me efû kiriye deriya Xudan Îsa Mesîh re. Îsa Mesîh di Încîla Mete de beşa 16 ayeta 50 ji me re dibêjê dibê bira bila ronahiya we wisa ji mirovan re îşiq bidê. Bila ronahiya we wisa ji mirovan re îşiq bidê. Da ku karê we yê qenc, karê we yê rind, karê we yê pak bibînin û rûmetê bidin bavê we yê ezmanan. Rûmetê bidin bavê we yê ezmanan. Her mirovek, her însanek ew berpirsiyariyek, berpirsiyareke gelekî mezin li ser piyê me heye. Her mirovek ji me berpirs mesûliyet, mesûliyeteke gelekî mezin li ser piyê me heye û rastî ye. Ji bo her gotineke ku ji devê me derdikeve, bi wan ew gotinê hanê an heger ew gotin heger ne di ciyê xwe de bin, ne di çûna xwe de bê, gotinê ez dibêjim heger gotinê xerabiyê bin, gotinê ku ez bi wan gotina birayê xwe dişkînim, dêşînim, gereke ez zanîbim berê wan gotina ez ê rakim. Berê wan gotina, netîca wa gotina ez ê rakim. Ez berpirsiyarê wê, ez mesûlê wê me. Netîca gotinê min gerek ez rakim. Heger gotinên xerabiyê bin, xerabiya ji dû van gotina werê gerek ez tehmûl bikim netîca wê. Û heger gotinê ez ê bêjim, gotinê pak û pîroz bin wê avakirinê bin, ji xwe jî berê ku ji wa gotinê qenc û pîroz û avakirî yê derkevê, dîsa ez ê berpirsiyariya wê narakim. Kitêba pîroz me re dibêje dibê, Mirov çi diçînê wê wê biçinê. Me yezre'uhul insan yahsuduhu te çi avêt erdê, te çi te çi xist bin axê de tê wê rakê. Heger te genim te te çand helbet tê genim rakê. Di dîsa di nameya Yaqûb de beşa sisiya û ayeta şeşa van gotina dibêje. Wisa ku di bedena me de ev endam ji me re hatiye dayîn, ziman. Yê ku bedenê tevî xera dike. Ziman bedenê tevî xera dike û dinyayê bi agir dadide. Ve yudrimil kewn binarehu. Agirê xwe ji ku tînê? Dibe û agirê xwe ji cehenemê tînê, ji dûcehê tênê. Ziman ev endamê biçûçik agirê xwe ji cehenemê tînê. Ber vê yekê agirê wî gelekî dijwar e. Heger me zimanê xwe me berda, heger me zimanê xwe me kontrol nekir yê çi çêbibe? Tiştek nikare li ber zimanê me bisekine. Kitêba pîroz ji me re dibêje dibê mirov, însan, karîbû her heywanê ê di dinyayê de, hemû heywanê di dinyayê de wana bindest bike. Tenê ziman kesek nikarî wî bindest bike. Tenê ziman kesek nikarî wî bindest bike. Piştî ku tu gotinên xwe bêjî, heger gotinê xerabiyê bin, piştî wê tu nikarî tiştê te xera kir tu ava bikî. Tu nema karî. Gotina derket nema vedigerî. Te tiştik got, te xera kir, te te mirovek êşand, te te wî birîn kir, te nema karî vegerînî. Em bi kurdî çi dibêjin? Em dibê derbê şûna xwe girt, çû. Derbê şûna xwe girt. Ji ber vê yekê gereke hayê te ji gotinê te hebin. Hayê te ji gotinê te hebe. Ew gotinê tê bêjî. Ew suretê ku tu di fikrê xwe de û di dilê xwe de didihlînê, hayê te ji zimanê te hebe wê çawa wana tercume bikê û bikê gotin. Gerek hayê te jê hebe. Mirovê bawermend Xweda wê derfetê dideyê de ku karîbê zimanê xwe bindest bike. Dikarîbê zimanê xwe bindest bike. Nameya Kolosî beşa çara û ayeta şeşa ji me re dibêje, Bila gotinên we timî bi nimet bê. Gotinên we timî di her demê de li her derê bi nimet bê. Bara xwêkirî bê. Bara bi xwê hatibê pakkirin, tahirkirin. Da ku hûn karîbin, hûn zanîbin çawa bersîva her mirovekî bidin. Da hûn karîbin çawa bersîva her mirovekî bidin. Mirovê zanyar, mirovê hekîm ê ku dixwazê jiyaneke di tirsa Xwedê de derbas bike. Jiyanekê derbas bike ku Xweda jê razî bê, karîbê Xweda razî bike. Gereke ew mirov qenc li ser jiyana xwe bisekine. Jiyana xwe kontrol bike, fehs bike, car bi car. Gotinên tu dibêjî çi gotin in? Fikrê tu dikî, sûretê di fikrê te de û di dilê te de çi sûret in? Ji ber ew sûretê hanê zimanê te dike gotin û derdixînê derve. Bi wan gotina hem tu birayê xwe dêşînê hem tu birayê xwe ava dikî. Bi wan gotina tu rûmetê didê bavê xwe ezmana, bi wan gotina tu lanetê li xwişk û birayê xwe dikî. Gerek e hayê te ji wan sûreta hebê. Ev bedena hanê, bedena ev bedena te, tu berpirsyarê û tu mesûlê wê yî. Ev beden Xwedê dayî te, ev bedena hanê gerek hayê te jê hebê, gerek tu zanîbê ev bedena hanê perestegeha Rihê Pîroz e, perestegeha Rihê Pîroz e. Gerek ev beden, gerek ev perestegeh, ev heykel bimînê heykelek pak. Ji ber ku Rihê Pîroz tê de ye, Rihê Pîroz tê de ye. Bavê me yê ezmana dema me bawerî bi wî anî, ewî Rihê Pîroz da me. Ew erbûna çi ye? Erbûna jiyana herheyî ye. Ber vê yekê gereke tu qenc hayê te ji jiyana te hebê. Hayê te ji gotinê te hebê. Tu bi van gotina çi dikê? Birayê te bi van gotina çi çi tê serê wî na? Ev gotinê tu ji wî re dibêjî. Hayê te ji te hebê. Tu di bin siya Xwedê de yî. Tu di bin siya bavê xwe yê ezmana de yî. Bavê te yê ezmana çavê wî li te ye. Çavê wî li gotinê te ye. Çavê wî li fikrê te ye. Hemû sûretê di fikrê te de, hemû sûretê di dilê te de Xweda pê dizanê. Dawid gote Suleyman lawê xwe gotê de heger tê xizmeta vî Xwedayî bikê gerek hayê te jê hebê. Ev Xweda bi bi hemû fikrê însan û bi hemû niyetê di dilê wî de dizanê. Te çi kiriye dilê xwe de? Tu bi çi difikirê? Xweda dizanê berî tu bê tu bikê gotin jî. Ber vê yekê ere timî di fikrê te de bê. Xweda çavê wî li te ye. Fikrê te dizanê, zanê çi di dilê te de ye, zanê çi gotin ji devê te berî derkevin ew dizanê bê çi gotin in. Bera hayê te ji gotinê ji ji bedena te hebê, ji fikrê te hebê. Gotinê tu bêjê bera gotinê xemrevîniyê bin, kelîme tazî. Tu birayê xwe xemrevîn bê. Tu dilê wî nexweş e, di dêşê, birîn di jiyana wî de hene. Tu alîkar be jê re. Gotinê te bera di dema wê de bin. Dema ku birayê te xemgîn bê, gotinên xemrevîniyê bide wî. Dema birayê te şabûnek di dilê wî de bê, gotinên şabûnê bide wî. Wî neşikîne, wî neyişîne. Birayê xwe ava bike bi gotinên xwe. Bihêle gotinê te alîkariya birayê te bikê. Heger sist bûbê ji aliyê tiştekî de, heger pir ewlehiya wî, sîqeta wî bi nefsa wî tune ye, bera gotinê te bibê çi? Bibê sedema ku ew însan Ji xwe wasiq bê, ewlahiya wî bi nefsa wî hebê. Bi gotinê te tu dikarê birayê xwe ava bikî. Ji bîr neke ku gotinek dikarê her tiştî xera bikê û gotinek dikarê her tiştî ava bikê. Em vegerin ayeta ku di destpêkê de me got, dibêje mirovê qenc ji zêrê dilê xwe yê qenc qenciyê didê û mirovê xerab ji zêrê dilê xwe yê xerab xerabiyê didê. Ji zêrê dilê xwe yê xerab xerabiyê didê. Çimkî ji tijebûna dil ziman diaxife. Ji tijebûna dil ziman diaxife. Vê ya ji bîr neke. Dilê te bi çi tije ye? Bi hezkirina Xwedê tije ye. Gotinên te, axaftina te yê bi hezkirin bin. Gotinê hezkirinê bin. Gotinê avakirinê bin. Dilê te tije xerabî ye. Dilê te tev tarî ye. Axaftina te, gotinê te dibêjê yê tev yê tariyê bin. Xweda Naxwazê em sedema xemrev em em sedema êşê bin ji bo mirovan. Xweda naxwazê em sedema êşekê bin ji bo ti kesî. Xweda dixwazê em sedema avakirinê bin, sedema xemrevîniyê bin ji bo her mirovekî û bi taybetî ji bo xwişk û birayên xwe. Bi navgîniya wa gotinê xwe, bi navgîniya hezkirina Xweda ya di dilê me de em karîbin her mirovekî Em bijdînin, em hêzê bidin wî, em wîna ava bikin bi her gotineke ku em bêjin ji devê me derkeve. Xweda derfetê dikarê bidê te, Xweda dixwazê bidê te. Tenê destê xwe jê re veke û bê ya Xwedan ez amade me, ez dixwazim ya Xwedan tu wê derfetê bide min, tu alîkar be bi min re, ez dixwazim gotinê min gotinê bi nemet bin, gotinê bi xwê pakbûyî bin bi navê Îsa Mesîh. Û helbet ew Xwedayê mezin yê bidê te, yê wê derfetê bidê te û têkarî bê gotinên xwe biguherînê. Tê karîbê gotinên xwe biguherînê û gotinê te ji bedêla ku mirovan bişkînê, mirovan bêşînê, gotinê te yê xwişk û birayên te ava bikê, yê wana şa bikê, yê dilxweşiyê bidê her mirovekê. Emîn. Werin em bi hev re ji piya bisekinin û em dua bikin, em ji Xwedayê xwe yê ezmanan bixwazin, Ya Xwedan tu derfetê bide me. Em alîkariya hev bikin ya Xwedan, em alîkariya xwişk û birayên xwe bikin. Bi gotinên xwe, bi fikrên xwe ya Xwedan, bi her gotineke ku ji devê me derdikeve bi navê Îsa Mesîh ya Xwedan em hevdu ava bikin. Gotinê me ya Xwedan ji bo avakirinê bin. Bavê me ezman em dua dikin, tu dilê me ya Xwedan tije hezkirin û bike. Berê ya Xwedan dilê me tije pakbûn bê. Em navê te pîroz dikin hey Xwedan. Got dilê me ya Xwedan tije ronî dike bi navê Îsa Mesîh. Da ku her gotinek Ji devê me derkevî, gotinên pîroz bin, gotinên pak bin, gotinên avakirinê bin. Gotinê Xudan bi sedema we xwişk û birayê me pê dilşa bibin. Em bi wan gotina bi wî endamê piçûçik ya Xudan zimanê me em te pîroz bikin û em hezkirinê diyarî xwişk û birayên xwe bikin. Û her mirovek dema gotinên me bibîsê Xudan rûmetê bidê te hî bavê me ezman. Tu alîkariya me bike hey Xudan ku em karîbin vî endamê biçûçik em bindestî xwe bikin. Ev endamê biçûçik ya Xudan bindestî me bê û em karîbin bi rastî bi gotinên pak û pîroz bi hev re bidin û bistînin hey Xudan. Bere navê te pîroz be hey bavê me û gelek spas ji bo nameya ku te da me. Te em pê ava kirin, te em pê pîroz kirin. Berê Xudan, em ew mirovê ku gotina te dibîsin û pê kar dikin. Bingeha jiyanê bê ji bo me bi navê Îsa Mesîh. Em li gor nameya te ya Xudan, li gor gotina te, li gor daxwaziya te jiyana xwe ava bikin û te pîroz bikin. Gelek spas ey Xwedayê min. Di dengê me timî dibîsê û tu pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re bê bi navê Îsa Mesîh. Ji aniha heya dawiya dinyayê. Emîn.